Dembaş bînerên ajansa xanî em dike li ser rêka serekiya senterê qeza Amêdiyê bû nahiya Dêrelûkê ne. Diyar wek ya diyar duhî pêvarî pêleka befirbarînê giştî li sînorê qeza Amêdiyê li hemî herêm li hemî bijin qeza Amêdiyê vegirtiye. Ku ev pêla befirbarînê bijin ta ku ev rûs pêdê ya berdewam bûye nike de jî bijin her wek ku tu ya diyar bijin keş û hewa têk çûye nike bijin bûye mij dîsa jî bijin befirbarîn ya berdewam e. Belê bijin ku ev pêla befirbarînê bijin tîmên serekiyên paqijkirina rêkûpira berdewam bûne duhî bi şev bûmayê 24 demjimêran berdewam bûne ji ramalîna befrê bijin ji cadên serekî rêkên hatin û çûnên Piraniya qeza Amêdiyê rêkên serekî hatine vekirinê ku nika da bijin hatin û çûn taradeyekî asayî ye lê rêkên hindek ji wan gundên hindek ji wan gundan tanûke nehatine vekirinê dîsa ev jî bijin bûye astengî ji bo welatiyên evê deverê ku bijin li senterê qeza Amêdiyê ku koma wan 10 gundên girêdayî senterê qeza Amêdiyê pênc gunda rêkên wan hatine vekirin lê pênc gundê dîtir tanûke rêkên wan nehatine vekirin her çende ku me peywendî Serokê Bajêrvaniya Amêdiyê kir ku ew berdewam in ji ramalîna cadên gundan jî paqijkirina wan bi hindê ku çi astengî bi wan dirust nebin. Lê ta nûke bêjin rêkên wan hindek ji pênc ji wan gundan nehatine vekirin. Di nûke de yek ji welatiyên ji wan gundên ku rêkên wan nehatine vekirin ger me de bizanîn daxwaziyên wan çi hene ku bi hindê rêkên wan jî bêne paqijkirin. Belê ev demê te baş bît bizanîn tu wek ji welatiyên evan gundên ku rêkên wan nehatine vekirin. Çi astengî bo hewa dirust bûne we çi daxwazî we hene? Ev demê baş bi xêr hatin. Rastî ewilî em spasiya hikûmetê dikin yên xwest qeza Amêdiyê yani heke ev û ke qeza Amêdiyê nekê bo bihên vedan rastî di astengî mezin bo me çêbin me jî qutabî ten me jî muazifî ten me jî pêşmergeyê ten me gelek yani muazif û edî ten gundê Segel êkî çiwan gunda gundê Segelê heta nika rêkayê nehatiye vekirin û sibehê jî ber dewam e. Em daxwaza me ew e divê êkiş van daxwaza bên gundê me çar em van malan zarokên me biçikin mamostayên me qeza û nahiya û emî edeb û me tên û em hez kin êkiş wan daxwaza bên rêka me bête vekirin yanî dê astangî bi me çêbin. Belê bijin ege ev rêke nehêne vekirin sibahî bijin ev qutabiyên ku li vî gundî qesta bijin gundê dîtir ken ku bo xwendinê dîsa bijin ev fermanber û bijin kesên dîtirê ku pêdivî Derveyê bijin hem senterê qezayê Nohiyê û bajaran dibin. Astengî dê bo dirust bin bo sibahî? Tekîd dê astengî çêbin. Yanî me hindek ku îhtîmala yanî seyrê debrî ten em neçin hemî me gelek nêzîkî 40 50 talebeyê ten yanî kostera wan nasekevîtin. Me yê talebeyê kuliyê ten me yê mehedî ten koster neşitin. Yanî şur'ê qerê derkevîtin yê vekîya şur'ê giştî bes rastî divêt astengî dê her çêbin me muazifî ten herke ev ke bêhn vedo nebo rastî do arîşe çêbin. Yanî divêt daxwaz kin Divê zîtirîn wext rêk bête vekirin do em jî her kesek biçe ser karê xwe. Belê. Belê zor spas bi te. Belê bîneran her wek ku diyar ev yek ji welatiyên gundê Sergelê bûye ku me da diyarkirinê ku bijin ev rû de her çende ku bihênvedana fermî bûye li navendên xwendinê li hemî qutabxaneyên sînorê qeza Amêdiyê û dîsa jî bijin li kulîj û peymangehê jî. Lê dîv gotina wî eger rêk nehêne vekirinê sibahî bû ku bi hindê ku bigehine dewamê dê astengî bi wan dirust bin. Belê ku dibêjin duhî ku piştî ev pêla befirbarînê dest pê kirî zortirîn rêjeya befirbarînê li senterê qeza Amêdiyê bûye ku 30 sentîmên befrê barîne û dîsa jî li nahiya Kanîmasê jî 30 sentîmên befrê barîne û dîsa bijin li ser zêrî ku pitir hemî cihan befir bariye ku 35 sentîm bûne dîsa bijin li nahiyên Sersinkê 23 sentîm dîsa jî bijin li Dêrelûkê 8 sentîm li bijin Çemangê jî 25 sentîmên Befrê barîne û her dîsa jî bijin li nahiya Şêrazê ku 3 sentîmên befrê barîne dîsa jî bijin giştî nahiya Bamernê jî 18 sentîmên befrê barîne. Belê bijin me ku me peywendî bi rêveberiya rêkûpira kir ku tîmên wan berdewam in duhî bi şev ji rêkên serekî bi temamî hatine bijin paqijkirinê ji befrê. Lê bijin her wekû ya diyar ku rêkên gundan mayîne û dîv gotina wan ku çar tîmên wan li sinorê qeza Amêdiyê berdewam bijin dê berdewam di karî de ne ku ev rêkên henê bihêne vekirin. Dîsa digel Bijin sinûrê bajêrvaniyên ku ev tîmên bajêrvaniyan jî berdewam in ji paqijkirina cadeyan. Her wek ku wêneyê diyar diyar bêjin keş û hewa bêjin nike de bûye mij dîsa bêjin befir baran berdewam e. Li dîv gotina rêveberiya keşnasî û bîvelerzên parêzgeha Duhokê dîsa jî yên Herêma Kurdistanê ku ev pêla befirbarînê ta ku roja çarşembê de berdewam bît. Belê ve dawî ew zanyarî bûn taybet bi rewşa keş û hewayê ber sinûrê qeza Amêdiyê.